ما hûn wisa difikirin ku bikarîna her tiştê ku zarokê we dixwaze hûn wê zêdetir hez dikin û wî kêfxweş dikin. Di rastiyê de ev rewş dibe ku wî nekêfxweş, lêberê li hember pêşerojê bêbawertir û lawaztir bike. Sînor ne ji bo sînordarkirina zarokên we ne, lê ji bo pêşkêşkirina nexşeyeke cîhanê ye ewle ne. Dema ku her daxwaza wî di cih de tê pêkanîn, em derfeta fêrbûna wî ya ji bo rûbirûbûna şikestina hêviyan û sererastkirina hestên wî ji dest digirin. Hezkirina rastîn ne ew e ku em bextewariyên demkî bidin wî, lê ew e ku em wî bi berxwedana psîkolojîk a li hember bilind û nizmiyên jiyanê xurt bikin. Baş e, vê hefteyê dema ku zarokê we daxwazek nemaqûl kir, hûn bi hezkirinê bibêjin na û hewl bidin ku hestên ku derdikevin holê bi hev re birêve bibin wegu erê. Ji bîr nekin, her kêliya ku hûn rêberiya wî dikin ve berhênana herî bi qîmet a ji bo pêşeroja wî ye. Goftara me ya behrûre li ser malpera me ye. Hûn dikarin nêrînê xwe binivîs, xêz an jî bi peyamekê dengî bi me re per bibin. Ev peya û dîyem li pêşeta xweyaniyê de ne.